Rimo ji ala ya Zînê jî ji Cizîrê ye. Memo di xew de dibîne ku Zînê hate barê hat ba ba Memo got dibînin ya û şev di xew de hebû du salma ew dikin hebû du qapaçe dikin ew dibê tu çixa delalî ew dibê tu çixa delalî wer hasilî wer şikî hebû du wê kir neqlik ji xew diceniqe Ku tiştek jî li balê tune dibê wey gitî vêga tiştê wisa jî hebû. Ê tabî ew kê sayê milayketa bi sayê emrê Rebbê alemê çunkî ev çîrok nîne ev gerçekê ê zemanê ewilî ye. Şefeqê radibe ji dî bavê xwe re dibê hal û meselekî min ew e min vî qîzikê di xewa de dîtiye dibên law xewê şeva ye derew e filan dibê kesî nikle ev xewê şeva nîne ev rast e Hûn iznê min bidin, ez ê herim diyî wî dikel nake dibê dayê ji serê min jî di vî riyê de here, ez ê herim. Dibê hespê min hazir bikin, xurcê wî tize dikin zêr û hespê wî hazir dikin, hêj ku hesp nayê radibe jinbirayê wî qeyd li her du piyê pêş dide dibê xatirê ku hesp neçe memê girî dagere. Xûnaqî dikin hesp piyê wî Te'l dibe birîndar dibe hest li wê dimire me mê xorcikê xwe datîne ser milê xwe dîsa diçe. Dîsa diçe dêkî dê ka çend roj diçe mehkî diçe çiqa diçe her neyse çiqa diçe neqlik dibên Cizîrê Bota Cizîrê Bota de dertê. Cizîrê Bota de dertê milet li ber devê çem in çemê Bota jî mezin e zaf mezin e hem fireyê hem mezin e li ber devê çem in dibê Xwedê ji we razî be. Hal û meselekî min ev e, gelo mirov diçe malê kî misafiriyê? Dibê ku tu ji mêraniyê re hatibî, tu yê herî malê Qeretajdîn. Ku tu ji misafiriyê rojeroj re hatibî, tu yê herî malê Mîr Zeydîn. Û ku tu ji fisq û fesadiyê re jî hatibî, tu yê herî malê Bekoyê Bêdîn. Dibê wela ji mêraniyê re hatime, malê Qeretajdîn nîşanê wî didin. Çi devê deriyê malê Qeretajdîn Misafirî bi ser çava xweyî dike dibê ez ê misadê we hebe ez ê her ser kaniyê li mêj û teatê xwe bikim werim ji ser ser kaniyê ku we ew ew qîzikê ku di xew de dîtiye we ew li ser kaniyê ye. Qîzikek din jî li ser kaniyê ye du qîzik in. Navê jî ew ê dinê jî navê wî jî Zînê ye ew jî Zînê ye. Navê wî jî Zînê ye Zînê ye. Qîzê Beko ye. Ya. Wila neyse. Dibê Zînê Zînê çike tasik av bide min, Zînê Beko av dertîne tasî wî qirêje dibê wila ez avê te naxwim. Dibê ez avê te naxwim û Zînê dinê. Zînê dinê Zînê dinê dibê Zînê çike tu av bide min. Maşallah av e tasê Zînê tev zêr û zîv e. Ê birayê wî jî mîrê ê wê ye. Zengîn e halê wî xweş e. Av didê. Dibê te çawa min dît, dibê te çawa min di xew de dîtibe, min jî te wisa di xew de dîtiye. Ê dibê Rebbê alemê emir kiriye, dibê tu her vegê hatî bibire malê kî? Dibê wela ez hatime malê Qeretajdîn. Ê dibê Qeretajdîn zavê min e, xwayê min li balê ye, heme ji wî nê ku tu li malê Qeretajdîn bî wê ew kê min û te bibe. Yanî wê em ê bigihîjin hev Xwedê hez kiribe. Li malê Qeredazdîn mîne çendekî Beko pê dihese ku heqetan Beko pê dihese ku wî meseleyê aniye serê qîzê wî dibê pasê ad û wehd canê min şikestî be ez jî nahêlim ku ew meqsed û miradê wan here serê. Radibe Beko çe ba mîrê min dibê mîrê min misafir kê hatiye vir derê kê li malê zavê te çî dike? Dibê mîrê min li malê zavê te çî dike? Dibê îro çend roj dibê her roj li malê wan e û sitî nexweş e filan bêvan. Mîr gaziyê wî dike dibê xêr e tu hatî. Dibê willa ez bi safiriyê re hatime Xwedê ji ciwamê razî be. Ez ji Xwedê ji ciwamê razî be wa min ew kiriye. Neyse dibê kuro tu ji çî re hatî rast dibêje dibê willa ez ji dînê re hatime. Açiq açiq li wê dibê dibê willa ez ji dînê re hatime. Min di xew de dîtiye û hal û meseleyê me ev e û ez hatime. Ê dibê ser çava ser sere madem tu ji dînê re hatî pekî tu çima çûyî malê wan tu nayê malê min zînê xwayê min e. Ê dibê efendim willa ji min re wisa gotine ez jî çûme wê. Neyse roj pê dikevin meh pê dikevin geziyê Memo dikin geziyê Memo dikin Qeretazîn dibê çixe geziyê te kirin jî tu bê min neçe. Piyazî wî dikin dibê werin em ji xwe re dam bilêzin, satranç bilêzin filan. Satranç dilêzin ê malûmê xwe dê sebrê zînê jî neyê zînê jî diçe ber devê pencerê hefê wan. Satranç dilêzin, çiqas satranç dilêzin. Piştê memo li zînê ye, memo mîr, mîr ew dike, mîr yenmîş dike. Mîr yenmîş dike, nexlik dibê beko pelwê, beko dibê mîrê min çike ciyê xwe bigore, cî cî heye li min ronayê. Ew çax berê memo dikeve alê zînê, ê dinê jî dikeve alê wî çixa êdî memo heyê wî satranê namîne xwe wê ne zînê vedike. Memo yenilmîş dibe, dibê wellahê mîrê min ev êdî ev êdî êdî şeref nema. Dibînî bû deh neqil yenilmîş dibe, dibê mîrê min çike navê Navê dostê hev bêjin. Dibê dilê te jî bi yekî ve ye. Te jî di xew de yekî dîtiye. Dibê bile pêşî Dibê bile pêşî Memo bêje bîrê min. Memo dibê. Dibê kina min zîne zîne tacê serî zêrîne. Xular kewn bawer nakin xoş pencerê û nîvî ji min re zertîne. Nêrim ku heqetin zînê heqî te bir xwe deraniye. Ê dibe mîrê min te jî navê xwayî û zanê dibe xwayî wî delal e filan. Mîr Zêdîn dibê ke nam xane xane serî tacê û girane. Wila beratê bû bi girêdane xakê memê alane. Werhasilî ku wisa dibêjin Mîr Zêdîn dibê, dibê madem tu yê xwayê xwe bidî min û ema ê min jî bila ji te re be ku em bav qayil bibin ser çava ser sere li wê derikê bako dibê mîrê min dibê ev çîplaxê hanê Xwedê zana ji ku ve hatiye filan radibe xisûs dêxe dilê mîr xisûs dêxe dilê mîr Qeretazîn radibe tê be mîr Zeydîn dibê mîrê min dibê ev paskovî tije bûne li çolê divê em herin nêçîrê meqsedê wî ew e ku ew herin nêçîrê memo zînê bigihîjin hevûdû. Mîr Zeydîn wî heps kiriye li malê gotiye derketin serê yasax. Wela radibe berê berê mîr diçe wî dibin çolê memo zînê dikevin Odekî û bi hev kêf û sefa dikin. Bi hev kêf û sefa dikin. Bi ko zane ku li bi hev bin. Bi ko dibê mîrê min vêjê ku ez bim kêvroş û hûn jî bibin tajî çike hûn min ya qelemîş dikin yan na. Radibe wisa dike ji bê xatirê ku bênî we hev wî di odê de digirin. Wî di odê de li ba hev û du digirin zînê ê ku dibîne xwe dêxe piştê Memo tey di wan çaxa bîne palto bîne bûn ese wisa firre bûn xwe dêxe binê eseyê wî Qeretazîn nikare rabe jî Qeretazîn Qeretazîn dibê wisa çavî diçe ser Memo dibê Memo tu çima ji ber mîr ranabî keziyê zînê ji paş ve nîşan dide dibê Dibê zînê di pişt min de ye. Dibê enîke her saetê ez rabim em ê hemû du bikujin. Dibê em ê hemû du bikujin. Ê Kusa dibêje Radbe Qeretazîn tê malê dibê here ji birayê xwe re bêje ez ê vengê xanî maniyê xwe tev xirab bikim sê ed û we'dê xwe dê birayê te tê yardûmê bile bê nê ez ê van xanî maniyê komple xirab bikim. Te dibê xwe min, dibê birayê min willa dibê wa xalasaziyên dîn bûye xanî maniyê xwe te bisewtîne. Çike were jê re bêje, çike were jê re bêje belkî tiştê wisa neke. Beko jê re dibêje î berbayê wî dikevî xanî maniyê te kevin bûbûn dibê ez ê ji xwe re xaniyê nû çêkim. Dibê dibê here ji birayê xwe re bêje heywan meywanê dibê here ji birayê xwe re bêje heywan meywanê min ez ê serê heywan Got rabû serê heywan meywanê xwe tifil kir. Got here gaziyê birayê xwe bike, birayê te tî îmdadê te bila bê em neqil ez ê zexrê te teva bikujim. Ço got birayê min got heywanê xwe tev ser jê kir. Got xanî manî li xira kir ji bê xatirê ku Mîr Hêdîn ji wê were zînê ji piştê Beko ji piştê Memo derê mesele tev ji wî bû. Got, Êdî Beko got wela, got wî mîrê min got zarê wî tev bêçîk min. Got siktir bibe namûsî, got hadê temam xanî şewitî yê dinê, got zarî bêçîk bin, got pekî ez ê xwar şikû bînim werim, wela Mîrzedîn. Mîrzedîn ço Memo Zînê paşî bi Beko girtin Beko danîn erdê. Bi sê hincik ser dilê Beko lêstin, got madem te vî guhê bela kiriye û lê dan û wî di hev de Hûr kirin danîn wê derikê. Rabû Mîrzêdîn hêvarê hate malê, Bako dîsa çû balê ku hal û meseleyê wî ev e. Got wextê te çû Zînê di piştê wî de bû. Got derketin got têr li min dan. Got ava hal û şûnê derbê wan û şûnê birînê wan a got va li ba min e. Rabûn çî kirin? Rabûn qirar stadin mîrê mîrê bajarkî bû. Gotin em ê Memo bêxin zindanê. Gotin em ê Memû bêxin zindanê, zindanê wan jî 40 metre bîrê wî kûr bû, rabûn Memû bi 40 metre werî digirê der wî berdan xwarê. Ku wî berdan xwarê, gotin bile Zînê jî ew kê serî be rojê sê neqil xwarin dê. Rabû Zînê çî kir? Zînê tûnêlkî veyda vekirinê ço gihîşte Memû, Memû di zîndanê de şîşman bû zeîf nebû. Bako dîsa hat wî dît got mîrê min, got ew ne zîndan e, got şûnê paşa ye. Got maşala rojê sê neqil xwarin zêde dibe, xwarinê çiqa yaxlî hebe tev zêde diçe. Rojê du sê neqil wî digorîne. Got mîrê min ew ne ew ke ne zindan e, got ew cennet e. Ê got em çawa bikin mîr, got min bike ew kê wî. Ku fikre ku çawa cezakî delal ez bidimê. Rabû ku me Beko kirin ew kê zindanê Beko rojê sê neqil xwelî serî reşand. Rojê sê heb sê piçik nanê wisa dayê. Dîtin ku Memo li ber mirinê ye. Ê qeretazî zêde li wê çûyê we biriyê yanê binê xetê heywan meywan ji xwe re tîne. Tiştek bi xwe ve nehişt re beno. Dîtin Ku wê Memo bimire û wê Qeretacdîn jî wexte were, got mîrê min wellahî êdî bile me Zînê here here Memo derîne êdî wê Qeretacdîn jî bê wê belayê me la bike. Rabû Zînê hinkî qîzik mîzke ev kir Zînê ço Got, Ololo Memo dihat me qeba erde Lolo delalo dihat me qeba erde Memo Xwedê Teala wisa kir, Xwedê Teala wisa piçik can dayê Got, Wela tu nehatî ku tu min berdî, tu hatî ku min biderdî yanê ku tu hatî ruhê min biyarî. Werhasilî rabû werîs werîsê çend mala anîn li hev girêdan zînê xwe berda bîrê. Zînê xwe berda bîrê Memo jî bi xwe ve girêda milet Memo kişandin Memo derket serê ew serê bîrê. Go carek Memo ola betî Du car Memo ola betî Tifik xwî serê pozê Memo nexwetî Memê ala ruhî û fewetî. Gode gelî xwe ey xêra û bidin te emrû bêra. Wela memê ala miriye sax be serê hezr û gudêra. Memo birin xistin qebrê. Qeretardîn hat, Qeretardîn hat ku ne Memo Zînê jî şeveqê wê lê bide here piyê xwe bide şûnê, piyê wî serê xwe bide şûnê serî wî hetê êvarê wê ser qebran be. Mîrzedîn got Beko kema Zînê got Zînê jî got wela ew ji xwe re li wan dera digere. Mîrzedîn çû ser qebra ku çî here. Ku Zînê jî serê xwe daye şûnê serê wî, piyê xwe daye şûnê piyê wî xwe dirêj kirê gotê ya Rebbî tu ruhê min bisênî. Ama hêj nemiriye. Got çaxê çav Mîrzedîn çav pê ket stêrk çavî paliye. Got lê lê xwe kê lê Zînê lê lê xwe kê lê Zînê. Xwezna xêrê Xwedê re cenazê. Memo ba te berfo tenê kirînê Wela min ê têde bide malê û xezînê Ji bê xatirê çavê xwe kê xweyzînê. Xwedê Teala wisa dike ruh dikeve zînê. Dibê lolo birawo ne ya wî ba te û vê minetê, vê qedr û vê marîfetê. Bileyê min û te bîne heya dinya salê û carêk li ber xetê. Ew jî li wê dimire. Xwedê Teala wisa dike ew jî dimire. Qere tazîn tê dibê ke sitî dibê sitî dibê wela çûye ser qibra xwe û Zînê miriye. Dibê ku çima Memo miriye Zînê miriye hema ji cî şûrê li dibê tiriq li serê Beko de Beko dikuje ku Beko serê Beko de Beko dikuje Xwedê Teala wisa dike ev di qebrê Memo Zînê bi hev ve ye. Ev tipik xwîn çedikeve nav berê qebrê Memo Zînê ew Ew tipê xwînê dibe strînik navberê wan de ye. Vêge li wî aliyê dinyayê gerçekten jî li wî aliyê dinyayê wî efû kirine bûye ode ciyê wan. Çîrokê bi ço nav dehl û deviya rehmel bavê me tev hemû ye.